şekilde genişleyerek yayılması, başta yaşam hakkı olmak üzere Komeleya Mafûm Mirovan li Amedê di çarçoveya kampanyaya bi navê li hemberî tundiya jinan daxuyaniyekî çapemênî da. Di daxuyaniyê de raporta hejmara kuştin û tundekirina jinan hate vegotin. 70 yaralı ya da şiddete uğrayan 32 Li gor raportê di sala 2015 de ji aliyê hêzên parastinan ve 5 jin hatine kuştin û 11 jin jî birîndar bûne. Di nav malbatan de 17 jin hatine kuştin û 10 jin jî birîndar bûne. Di nav civakê de 9 jin hatine kuştin, 5 birîndar bûne, 2 jin jî pîskirine. Hejmara yên ku xwe daliqandinê jî 23 ne. Lêkolîn ji aliyê Komeleya Mafûm Mirovan bi taybet li Herêmê Bakurê Kurdistanê hatiye kirin. Bi tevayî kuştina jinan 8 ye, yê birîndar jî 32 ye. Sevda Kaplan, NRT, Amed.